Belê temaşevanê nêja Ayşegül Dogan bi vî awahî behsa kar û barê komîsyonê kir. Ez ê niha biçim cem birêz Tarik Çeleng lêkoler û nivîskar ji bajarê Stenbolê li gel me ye ka ew di vê derbarê de çi difikire birêz Çeleng dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Îro êdî navê endamên komîsyonê jî wê bê eşkerekirin, hemû alî eşkere dikin wê komîsyon êdî dest bi kar bike. Bi dîtina we divê ev komîsyon berî her tiştî çi bike û bi hişmendiyeke çawa kar bike ji ber hûn berê di pêvajoya sala salên derbasbûyî de di nava desteya aqilmendan de bûn hûn vê yekê baş dizanin. Karê vê komîsyonê divê çi be karê destpêkê? Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle. Rûdaw'la beraber olmak tekrar güzel. Ez spasiya we dikim û pê xweş e ku careke din ez li ser Rûdawê me û li gel Rûdawê me. Berê komîsyoneke aqilmendan hebû lê di heman demê de komîsyoneke çareseriyê jî li parlamenê hebû. Wê demê Nacî Bostanci ku parlamenterê AK Partiyê bû serokatiya wê komîsyonê dikir. Ew komîsyona wê demê ya çareserî ku li parlamenê hebû ne komîsyoneke çalak bû. Zêdetir însanên aqilmend çalak bûn û li ser xetê bûn. Lê niha wisa xuya dike ku ew însiyatîf bi temamî li parlamenê dibe û ew komîsyon wê wisa bike ku hunermend, kesên aqilmend, rewşenbîrên Tirkiyeyê jî guhdar bikin. Niha ev komîsyona çareseriyê eger heye ku zêdetir girîngî bide mijarên teknîkî. Ez di wê baweriyê de im ku birêz Îbrahîm Kalin weke serokê MÎT'ê bi taybetî ku serdana hemû partiyên siyasî kir, hindek axaftinên teknîkî ji wan re kirin. Ev komîsyona çareseriyê di derbarê ew daxuyaniyên Îbrahîm Kalin, karên Îbrahîm Kalin û hevdîtinên tu yên ku kiriye wê zêdetir bixe bernama xwe. Yek ji wan babetan jî weke mijara vegera endamên PKK'ê kuştiya bêne xwarê yên rêza yekem, duem û yên paye bilind ka li Tirkiyê çawa tev li jiyana sivîl, jiyana siyasî bibin û çawa entegre bibin, wê di warê teknîkî û yasayî de ew mijar bêne gotûbêjkirin. Ango di wê komîsyona çareseriyê de bi taybetî jî birêz Bahçelî û Ocalan jî gelek girîngiyê didinê. Niha weke qadeke sivîl li însiyatîfa parlamenê de ev kar tê birêvebirin lê helbet bendewariya me ew e ku ev komîsyona çareseriyê ne tenê ku axaftineke birêz Tuncer Bakirhan jî hebû ku digot ku eger dixwazin li Diyarbekirê demokrasî hebe Wê demê nabe ku hûn li tenê li ser demokrasiya Diyarbekirê kar bikin û li Stenbolê demokrasî nebe. Eva wê demokrasiyê bêwate bike. Yanî di aliyekê de pêwîst e ku karê komîsyonê hebe. Ango ji bo her kesê demokrasî hebe, bo her kesê yasayên wek hev hebin. Ji xwe wê demê ev Birêz Çeleng hinek aliyên siyasî ji daxuyaniyên wan xuya ye weke ku bi taybetî ev ê ku wê biçin nav komîsyonê. Weke ku xwe ji bo şerekî amade dikin, weke ku diçine nava şerekî, daxuyaniyên wan hinekî bi wî rengî ne. Îhtîmal heye gotûbêjên komîsyonê nakokî û pevçûna wan ji karê wan bêtir bibe rojev di dema pêş de. Ew îhtîmal heye gelo? Şimdi komisyonun kurulmasını ve yürümesini Niha yên ku dixwazin ev komîsyon kar bike û birêve biçe weke îradeyek cuda ye. Ev îrade ji wisa xuya dike ku van li ser van berjewendiyên rojane de kar dike û wisa difikire. Ji xwe CHP jî di vî war de qane bûye. Wan bi xwe jî bi xwe jî ku pêşniyara wan a ya piraniya jê hatiye hate qebûlkirin. Bi nêrîna min ev siyaseta rojane û nakokiyên rojane yên ku hene wê nikaribin rê li karûbarê vê komîsyonê bigirin ji ber ku îradeyeke cuda li ser vê yekê heye. Lewra CHP jî di nav de hemû vê yekê qebûl dikin. Em ê encamên vê yekê bibînin. Di vî warî de ez pir reşbîn nînim. Raya giştî ya Tirkiyê, xelkê Tirkiyê çiqasî amade ye? Bi dilekî fereh pêşwaziyê li biryarê komîsyon û parlamentoyê bike di vê meselê de. Weke ku hinekî dudilî di nava xelkê de hebe. Di encama rapirsiyan de ew yek derdikeve. Bi qasî ku ez dibînim giranahiya vê pêvajoyê taybetmendiyeke xwe ya wisa nîne ku zêde raya giştî razî bikin. Dixwazin ku icraat hema zû çêbibe, demildest ev agirbest û danîna çekan yan jî ew pêşhatên ku li Sûriyê hene êdî bi dawî bibin û Weke lezeke di warê ewlekariyê de heye, lewra ev jî ji ber hinek pêşhatên li navçeyê dibe ku weke tedbîrek hatibe wergirtin. Lewra dewlet û Ocalan di vî warî de weke ku hevnêrîn in. Di vir de ku dema em dibêjin komîsyon û kar dema ku em dibêjin karûbarên Wezareta Dadê ev yê girîng in. Ji xwe li Tirkiyê Ew dengdêrên li dij vê pêvajoya çareseriyê yan jî hinek aliyên din li Tirkiyeyê weke çend partiyên biçûk in. Lewra jî ew ji weke populîzmeke siyasî ji xwe re dibînin. Lê li Tirkiyeyê ew ew partiyên siyasî yên ku piştevaniya vê komîsyonê dikin dema ku mirov lê dinêre mirov dibînît ku Hêzeke mezin û netiyeke mezin heye di vî warî de, lê di warê razîkirin û qanehkirina dengdaran de ez jî wisa dibêjim, valatiyeke mezin, pirsgirêkeke mezin heye. Raya giştî ya Tirkiyê a dengdêran dixwazît ku siyaseteke rêkûpêk hebe. Ango di aliyekê de ku Demirtaş di zindanê de bê, li ser şaredariyên CHP ev alozî hebin, lê li aliyê din jî ku Di derbarê endamên rêxistinê de hinek hêsankarî bêne kirin, helbet di nava hejmareke raya giştî de nerazîbûnê bi xwe re tînê, tirsê bi xwe re tînê. Lê di vir de di vir de di derbarê vê pêvajoya giştî de ku eger pêvajo ba weke erênî bi encam bibe, wê dibe ku hindek nerehetî hebin lê nikarin bandorê li encamê bikin. We behsa hinek meselên ewlekariyê kir li Rojhilata Navîn ku dibin sedem Tirkiye hinekî lezê bike li vê pêvajoyê. Çi ne Birêz Çeleng ew ew meselên ewlekariyê, ew dudilî û endîşeyên Tirkiyê yên di derbarê ewlekariyê de li Rojhilata Navîn? Fikar û tirsa herî mezin ew e ku pirsgirîka avakirina dewletê li Sûriyê an ku niha bibêjim ku li Sûriyê pirsgirîkeke dewletbûnê heye, pêwîst e li wir dewletek bê avakirin, naveroka wê dewletê wê ça be va tê gotûbêjkirin lê berî her tiştî dixwazin ku aramî û seqamgîrî û baweriyeke wê dewletê hebe. Bi taybetî jî ji bona cîranên xwe jî wisa. Niha li Sûriyê hîn navendeke giştgîr nehatiye avakirin. Hîn gotûbêj li ser wê têne kirin ka di hikûmetan hikûmet çawa be, hiney nêrînên cuda hene, hiney pêşhatên ku mirov jê ditirse hene. Ev van jî mirov jê fam dike. Lê mijara herî girîng ew e ku pirsgirêka nebûna dewletê ya li Sûriyê ye û Îsraîl jî vê nearamiya ku heye bi berdewamî kûrtir dike û bi berdewamî gefan li ser dike û çalakiyan encam dide. Yek ji pirsgirêkên herî mezin ev e di derbarê Sûriyê de. Di derbarê Iraqê de sîstemeke rûniştî heye lê Iraq jî di derbarê pêşeroja xwe de, di derbarê aramî û aramiya xwe de neçar e ku hinekî pêş de biçe. Li aliyê din mijara nearamkirina Îranê heye û weke nemana rola Îranê li navçeyê heye. Ev hemû wisa dikin ku Tirkiye jî çavê xwe bide aramiya xwe û hemwelatiyên xwe û weke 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 peywendiyên civakî û bazirganî ku li gel Bakurê Iraqê heye dixwa yan dixwazît ku van tirsan nehêle lê ne tenê Tirkiye jî helbet Federasyona Kurd jî anku Erbîlê jî ditirsîne ev rewş. Her wiha ew avahiya siyasî ya ku Sûriyê jî heye hinekê ditirsîne. Lewra hemû dixwazin ku demildest aramiyek çêbibe. Ev hemû wisa dikin ku li Tirkiyê ev pêvajo çêbibe. Berî her berî her tiştî ez dibêjim ku divê li Sûriyê aramî hebe. Eger rewşa Sûriyê ne li gorî ku Tirkiyê dixwaze were çareserkirin yan çareseriya ku li wir çêbibe ne bi dilê Tirkiyê be, Pêvajoya li Tirkiyê dikare têk biçe? Suriye'de her şeyin siyasetin Niha ev heye li Sûriyê li Sûriyê matematîkeke avakirina tewazuneke navdewletî heye. Pêwîst e zêde guvaş li ser wê balansê jî neyê kirin ku eger di şert û merceke guncaw de ew balansa matematîkî hebe û Tirkiye jî bawerî pê bîne çima wê Tirkiye li dijî derbikeve? Ez dibêjim ku Tirkiye wê qebûl bike lê belê ew balansa wê, matematîka wê û hesabkitaba wê bi zora Îsraîlê yan bi hinek dewlet û hêzên din bê kirin wê nearamiyê çêbike û wê Tirkiye pê aciz bibe û lewra Tirkiye dixwazît ku Sûriyeyeke aram û seqamgîr û aştiyane hebe. Lê kanê nêrînên Tirkiyê wê rast derbikevin yan ne ev tişteka din e lê tişta ku tê xwestin ew balansa rasteqîne ye û bawerî bide Birêz Çeleng Tirkiyê. behsa guhertineke destûrî jî tê kirin, gelek caran gotûbêj tê kirin li ser vê babetê. Di dawiya vê pêvajoyê de gelo wê Tirkiye bi rastî karibe xwe ji destûra niha xelas ke ku berhema derbeyeke serbazî ye? Ev destûr li Tirkiyê mixabin sala 1980 jî di nav de di serdema Ebdulhemîd jî di nav de hemû bi darbeyên leşkerî çêbûne. Mirov ji vê yekê xemgîn dibe lê ji destûra 1980 heya niha gelek xal di destûrê de guhertîne. Gelek guhertin di destûra Tirkiyê de hatine kirin ji wê demê heya niha ku lê binêrin eger hûn destûra niha jî hûn bi rabin cîbicî bikin dîsa mirov dikare li Tirkiyê gelek tiştan bike. Bi xwe şêwirmendên birêz Serokkomar jî tîne ser ziman ku di di dawiya vê rêkê de eger heye ku guhertina destûrê bikeve rojevê û hemû alî li ser bigihine rêkeftinekê û ev destûr bê guhertin. Lê wisa xuya dike ku di hindek deman de Tirkiye ji ber tirsa xwe ya ewlekariyê û ji ber siyaseta xwe ya ewlekarîparêziyê weke çareserî û destûr û mijarên din, Mijarên sereke yên xelkê neketine rojevê. Civak zêdetir girîngî dide aboriyê. Hindek civak ji ber ji ber nakokiyan cuda bûne. Pêwîst e ev pirsgirêk çareser bibin. Lê belê destûra Tirkiyê ku di warê qada sivîl û civakî ve bê şîrovekirin Gelekî gelek spas girîng e. birêz Tarik Çeleng, lêkoler û nivîskar tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû zor spas.